Şerîfo tu bi xêr hatî, em îro te li civata amadekariya ji bo Newrozê dibînin. Lê pirsek min ê bi taybet heye ku gelek caran hunermend dibêjin dema ku em nayên dawetkirin taybet ji bo ku em dernekevin ser sehnê yan jî em strana nebêjin, em wê demê hazir nabin yan jî amade nabin. Tu çi dibêjî ji bo hunermendên wiha? Di destpêkê de silav û rêz spasiya we dikim. Ez îro bi serê zemana hatime vir. Ez ne ji bo Şerîfo kesatî hunermend ez hatime vir. Ez hatime vir ji bo piştgiriya Newrozê bikim. Newroz Newroza Kurdayê, Newroz Newroza Kurdistanê ye. Gerek em hemû piştgiriya vê roja ku rojekî dîrokî ye di jiyana me de em Kurda em piştgiriyayê bikin. Em bi Newrozê henin. Em bi Newrozê henin. Gerek em piştgiriyayê bikin. Mixabin ev tişt şaş e û ez hêvî dikim ji hemû hunermenda bo piştgiriya Newrozê xwe bikin. Wek ku mesela kekê Akif û kekê Îsmaîl gotiye mil bi mil, dest bi dest û dil bi dil em bi hevdûrê bi yek dest em piştgiriya Newrozê bikin. Newroza sala bê Newrozekî gelekî mezin e, Newrozekî wê gelekî xweş bê. Ez hêvî dikim ku em vê salê jî bi ser bikevin wek ku çilo em sala çû jî bi ser ketin. Sala çû me dinya xerab kir. Belê rast e. Yo yo me hepse kir. Şerifo ji dinya xerab kir wê demê. Yo yo. Zarîn te jî te jî ketik te hebû keda wekişa hebû saeta we xweş. Şala sala bê sala serkeftinê be ji bo her çar parçeyên Kurdistanê ji bo Kurdistanek mezin. Yo yo. Bankin bankin azadî xwe bidin alî.